Mehmet Göktaş doğru haber. Divê ulema dakevin meydanan. Tê bîra min ku bi vê sernavê gelek caran min nivîsandiye yan jî axivîme. Sibe li Diyarbekirê civîna alimên İslamê ya heştemîn wê bê li darxistin. Ji ber vê yekê ez ê mijarê carek din bînim ser ziman. Çawa ku Resul û pêxemberan baskên xwe yên merhemetê li ser ümmetên xwe vekirinin, divê ulema jî li ser müminan baskên xwe vekin. Çawa dayekek zarokên xwe hembêz dike, dide ber dilên xwe, divê ulema jî mezlûman hembêz bikin. Lewra ji xeynî vê yekê wezîfeyek muhîm a ulemayan tune ye. Ji ber vê yekê divê ulema dakeve qad û meydanan. Divê ulema dakevin qad û meydanên ku zilm û zordarî li wenderan tên kirin. Zêdetir em bibêjin divê ulema têkeve nav gel û xelqê, beşdarî wan bibe. Divê bi zend û qeyda kesên ku bi qamçiyan li van mezlûman xistinin bigirin. Vê dînê ev wezîfeya bi pêgirtina zend û qeydên zaliman daye ser mirên ulemayê. Ev wezîfeya sekna li hember zaliman İslamê daye ulemayê. Ma ev wezîfe neya ulemayê be wê ev wezîfeya kê be? Rûyê qirêj û kîret a sedsala bîstemîn û bîst û yekemîn bi me nîşan daye ku kengî ulema ji holê winda bûnin, tu kesî ev wezîfeya wan nedaye ser milên xwe. Medyayê ev wezîfeya nedaye ser milên xwe. Sendîqayan tu carî nedane ser milên xwe ev wezîfeyê. Wan jî cara duyemîn ev însanan firotinin Fîr'ewnan. Herkes û her saziyên ku li ser navê xelqê derketinin holê, her wiha ev geldan ber xençeran. Belê, divê ulema dakeve qad û meydanan. Çawa ku Resulên Xwedê daketinin van cîhan, divê ew jî dakevin van cîhan. Ev pêxemberan li ku derê meşiyanin divê ulema jî li wan cîhan bimeşin. Baş e ger tu nebe wê çawa be. Yan jî kesên ku hin tiştan dizanin, lê wezîfeya ulemayê bicî naynin, da nakevin van meydanan wê çawa be. Aha wê dem û wextê mecbûriye ku meydan yanî xelq tavilê û demildest alimên xwe derxînin. Êdî hemû gayret û hewildayîn ji bo vê yekê bin. Divê ümmet di her cîhan de ulemayên xwe derxînin. Ne tiştekê din, divê ulemayên xwe derxînin holê. Divê neslên xwe ji bo alimtiyê perwerde bikin. Da ku ayetên Xwedê û hikmetan ji însanan re bixwînin. Divê dê û bav êdî xeyalên van zarokan bikin ku wan ji bo alimên ku dakevin meydanan perwerde bikin. Bila dê û bav hesreta wê zarokên min bibin ji ulemayan wê têkeve pêş vê ümmetê, wê rê bidin ber vê ümmetê û xwedî li vê ümmetê derkeve bixşînin. Dibe ku wê bê gotin ihtiyacî bi her cûre însanan heye. Di her meslek û qabiliyetê de ihtiyacî bi însanan heye. İhtiyacî bi nivîskaran, bi xwediyê ilmê fenê jî heye. Lê divê em baldar bin, ji vanan tu kesî wezîfeya ulemayê bi rastî û bi heqî bicî nanînin û ev wezîfe nedanin ser milê xwe. Bi van hest û fikr û ramanan îna we pîroz û binbarek be.